Eke taybet li pêşberî we ne. Mijarê hevdîtina me yê taybet jî nirxandina guhertinên talî li Efrînê ango li berxwedana serdemê. Em ê vê mijarê jî min mêvanê xeleka xwe yî îro re Serokê Partiya Demokratîk Kurdistan li Sûriyeyê Dektor Ebdulkerîm Siko de gotûbêj bikin. Belê birêz Ebdulkerîm Siko di serî de em bi xêrhatina te dikin. Spas dikim. Saet xweş. Birêz Ebdulkerîm Siko berxwedana serdemê derbasî roja xwe yî 53 dibe. Hûn vê berxwedana serdemê yango êrîşên hovane ji aliyê artêşa Tirk ve hûn çawa dinerxînin û her wiha yanî dewleta Tirk îdia dike ku serkeftin li Efrînê bi dest xistiye. Hûn vêna çawa dinerxînin? Berî her tiştî ji xwe em bejna xwe şehîdê xwe re tawînin. Belê. Em silametiyê ji birîndarê xwe re dixwazin û em dibêjin Efrîn pêşî Li ser Efrînê em dê Efrîn, em ne weke kesî lê dimeyzînin, wek partî Efrîn bi serketiye. Ji ber ku Efrîn bi miletê xwe yê Efrînî serketiye, bi mêrxasê xwe serketiye, bi sozê miletê Efrînê serketiye. Efrîn bi ser bi felsefek kurdewarî, felsefek kurdistanî bi serketiye. Hêzên Qesedê û hêzên YPG û YPJ ji Dêrikê lê xistine heta di Efrînê ve derketine, di cebhekê de neşikestine. Bila kesek ji me re xewna nebîne, nebêje wê Efrînê bişikê dixwe taben. Efrîn û hê wê Efrîn çêkir ku miletê Kurd ji derve hundirî lê xwedî derket. Ne bes xwedî lê derketiye. Heta yanî li muzaharatê ku derdikevin, meşên ku derdikevin ji derve, dewletên Ewropî derdikevine bi miletê xwe derdikevine va meşa. Miletên Ewropî meşa dikin ji bo xatirê alîkarî bi Efrînê re. Efrîn ketiye astekî de nema li vegirtê de maye ji xwe. Milyonek însan di Efrînê de ne kesekî nikarî milyonek însan biqelênê. Bila ew vê baş zanibin. Û welat devera ku me xwîn tê de da biranê kesekî de hew xewna ser bibîne hew lê bifikirê. Ew dera ku me tê de xwîna ciwanê xwe ciwana tê de xwîn danî xwe jê de şehîd danîn biranê kesek lê nefikirê. Efrîn Efrîna Rojavayî Kurdistanê ye. Efrîn Efrîna miletên Rojavayî Kurdistanê ye. Efrîn Efrîn Efrîna felsefa Serok Apo û netewa demokratîk e. Efrîn bi ser ketiye taban. Ême bi kul qenaa wek bi erebî tê gotin em şik jî ji me re çênabe neqeba me û nefsa me de. Ema wek ser meseleta Erdogan Erdogan şerê me û Erdogan ne îro ye. Bi sedê sala çêbûye. Em navê bazara bi sedê sala çêbûye. Ji roja ku Osmanî peyda bûne heta îro ji ber çi parçên mezin xêr û xêratê Kurd û Kurdistanê Miletê me yî nezanî xeşîm bi Erdogan re, bi Tirka re, bi Osmaniya re şi ew ew Osmaniyê ku gihane heta bi Mexribê, Kurda ew gihandine Mexribê, ne wa ew xwe gihandine Mexribê. Şerên ku çêbûyî tê de Tirk ji xwe Osmaniya pêk anî û Împaratoriya Osmanî çêkirin. Erdogan ji Dêrikê dibê ez ê xira kim heta bi Efrînê ez ê xira kim. Ewana kê heta Kurdistana Tirkî jî xira dike. Berê zarokê me dikujî ne îro dikujî. Berê firman ser me rakiriye ne ne tiştekî nû e. Yanî tiştekî kevnî nû e. Erdogan ji xeyrî vira û derewa pê ber qiyada xwe li miletê xwe nake. Erdogan di NATO de bûye bûye bingeha terorê. Erdogan bûye bingeha DAIŞ û Nasra û Ixwana û vanên ku insana ji serê wa jê dikin ji bo xatirê ku neçine cehenemê. Qetla me helal kirina. Şoreşek Kurdî jî bi bi hêza eskerî ji xwe neşikestiye. Ille bi dawiya wê nake fen û fîtê gulmetê nekirin. Lê ev nake xeta sorî ku xelk îde ser me bileyze derbas bûye. Ji ber ku em xeta netewî ya ya siyemîn in kî ji me re bêje bê em vekin, em hazir in. Çi hîwar bê, çi pirs bê, çi danûstandin bê em hazir in ji nîzam Heta bigê Rûsa, heta bigê Amêrka, heta bigê Tehalfê, heta bigê Tirka, heta bigê kê? Li ser çi em musawemê ser xwîna şehîdê xwe nakin? Bostek axa Rojava em musawemê ser nakin? Baş qel ji me ti îşkaliyatê dîtirê wê nebin. Erdogan ne got îro derwa dike. Erdogan heyata xwe tev dewle derbas kiriye. Ji milekî ve xwe dike sofî, xwe dike wekîlê misilmanan dinyayê û xwe dike wekîlê cinetê û li axiretê û li milê dîtirê jî serê zaroka jê dike. Sibê heta êvarî di deverên xirab de ye, sibê heta êvarî di vir û derewa de ye û derewa li miletê xwe dike. Niha rojna jê belkî zêdeyî sed însanî wî nake ya eskerê wî tê tê kuştin. Kelaxê wa dibin heta îro kelaxê wa nake şanî miletê we şanî xwediyê wa nake nedaye. Erdogan şerê wî şerê vira ye bi elama xwe elama ku wî giran biha heye hingî cerîde û televîzyonê wî nake hene lê wê nikaribê. Heta nihanê ev 53 roj me diqedehan em naxwazin mesela bêjin ku yê Sînê digot ma ka Efrîn li ku dê got hizb Îro dewleteke mezin, dewleta dua di NATO de şerê wê dike, em wê dewletê bibînin. Em vêne Erdogan wê nima kar bê piştî 50. 50 rojê xwe derbas kir ber vêca heyva bijmêrê. Piştî heyva bijmêrê berê îdê ji xwe re sala bijmêre ma bigin heyva di dua berê îdê ji xwe re sala bijmêrê. Erdogan tiştê dixwazê şaş hatiye. Ji bo di hesabê wî nake de ku Cinûbê Efrîqayê yan Lîbyayê yan deverek wilo ku miletê wê nake hev negirtiye. Miletê Efrînê hevdû girt. Miletê Rojava bi tevayiyê miletê xwe ve hemiya tev de jî destê xwe xiste destê wî de. Rojana karwanên mêrxasa diçine Efrînê û divegerin. Hin lêdê xwe asê dikin bi em ê berxwedanê kin. Hin tên divegerin. Vê ji belanê Erdogan jî va derwa xwe jê xilas bike. Ew ji xwe re şerî dibîne yan bi şerî. Birêz Ebdulkerîm yanî em bêjin dewleta Tirk îdia dike ji raya giştî re her wiha yan jî ser malperê xwe diweşîne. Dibê min Efrîn min serkeftin bi dest xistiye. Gelo armanca yê ji vê tiştî çi ye? Yanî dixwaze vîna gel bişkîne yan jî dixwaze ji raya giştî re diyar bike ino hêza min xurt e min serkeftin bi dest xistiye. Heta çi astî ev gotinê wan rast in yanî? Gotin ji xwe ne rast in. Di dojê jî ji bo xatirê ne bes tenê navnetewî bêje wana kê bêwela me hal û kiriye û em ser ketine û em îtîbar îro şer şerê NATO ye. Dewleta di dua di NATO de îro îro Efrîn şerê wê dike. Efrîn ne şerê wê dike, Efrîn dîfaa xwe dike û ew şerê me dike. Çima NATO nayê pêve ji ber ku wî hicûmî kiriye. Çima NATO nayê pêve ji ber ku ew wî nake çi kiriye zaroka dikuje, jina dikuje, mala xira dike, gunde gund wêran kirin. Di dojê jî heta îro nêzîkî Efrînê nebûye. Ew ji xwe re dibêje, Herb jî, şer jî ji xwe kerr û ferr e. Gundên ku ew dibêje me îhtîlal kirine û min dest ser wan daniye û hemî bûne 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 ketine rehetiyê xweşiyê de, ew gund ji milet kes tê de nîne. Belê. Niha te behsa NATOyê kir. Niha di Erdogan yanî çima di di şerê xwe de li dijî Efrînê xwe avête NATOyê yanî ji bo şerê xwe pêk bîne xwe avêt NATOyê. Ev sebeba yê çi ye? Sebeb ji bo ku îflas kiriye. Heke iflas nekiribana hawara xwe nedikan dikişî kesekî jî. Di hindayê de ku wê bi heyva jî dîsa dibêjin bimênê wê nikaribe Efrînê. Û Efrîn jî dergehê her çar parçeyê Kurdistanê em tê vekirin. Efrîn jî heleke ji hela Sûrî re ye jî. Ev ê xwediyê mesaliha û destê xwe xistine şoreşa Sûrî de bi taybet û şoreşa Kurdî de bi taybet ji xwe. Ewanakê çi kirin? Her kesekî dixwaze vêce behra xwe hilênê. Dixwaze mûsimê xwe hilênin û dirêj bû. Niha tu lê dimêzênê Îran kerra lê li behra xwe digerê. Amerîka li behra xwe digerê. Rûs li behra xwe digerê. Tirk li behra xwe digerê. Ji xwe nîzam, nîzam bê tu şekil li welatê me neqewimiye. Gundek xira nebûye, malek wêran nebûye. Her yekî ji xwe Hesabiyatê xwe dike. A niha Erdogan dibêje dibê ez ê çim ez ê çima li li bakur jî li başûr jî xim. Bi bi kê re? Bi Bexdayê re. Yanî Kurdek li kî dirê hebê qîma wî nayê Kurd hebê. Û Kurd zêde kuştina wî çêbûne û bila ne ew va xewna nebîne Kurd serketîne. Belê niha di Erdogan di daxuyaniya xwe yî dewleta Tirk diyar kir ku piştî ku Efrînê bi dest bixin êdî wê êrîşê xwe bînin ser bajarê bi ewle de yê Bakurê Sûriyeyê yan jî ê ku di bin siya Qesedê de, Hêza Sûriya Demokratî de. Gelo armanca wî ji van daxuyaniya çi ye? Yek ji ji xwe şerekî îlamî ye, Belê. tehdîd in, ji bo milet bitirsê. Milet nema tirsê, milet çû. Derbas bû yê tirsaha baz da, ew xwe em ji yê xilas bû ew jî ji xwe xilas bû. Û yê mayî li erdê yek ji me nemêne yê tealî bimêne wê berxwedanê bike. Di dojê jî mana Qamişlo û Dêrêk û pê bikeve heta terê Serê Kaniyê û Derbêsiyê û Amûdê û heta terê Kobanê û mana hemû tev de jî tiştek nebû. Û her du got ez ê xeteke a min çêkim, ez ê miletê xwe me tê de û ez ê mihacîra xwe me tê de û ez ê hekim jî kim tê de. Ew xayeta wî nakber pêşî Efrînê xilas bike berî dengî ji xwe re bipirse. Ka wê ka her bê kudê xilas bike. Belê birêz Ebdulkerîm, yanî gelo Rûsya û rejîma Sûriyeyê jî di mewqifê xwe de ji bo parastina Efrînê de heta çi astê ji bo parastina Efrînê de di mewqifê xwe de cidî ne? Xwe di cidiyeta wana ke di meseleta Efrînê de tişkî wana nîne. Efrînê bidin wana wela belkî. Di do jê jî ew ji xwe nîzam dibêje dibê ji xwe tiştek li welatê me neqewimiye, Sûrî neqewimiye û ez bigirim jî heta bi Dêrikê dîsa bidine min bes hûn hûn xizmetçî bin. Mana Osmanî jî wilo Osmaniya jî wilo digote me, Atatirk jî wilo dibêje me, Erdogan jî wilo dibêje me. Dibê hûn xulam ne baş in ji me re bi xulamtiyê bikin. Îro roj felsefa Serok Apo ew felsefek ku ew xulamtî ji me dûr kir. Em kirine xwediyê welatê me, em kirine xwediyê miletê xwe, em bû na îro xwediyê miletê xwe ne. Em ne ji tirka re û ne ji nîzam re û ne ji rûsa re û ne ji kesî re jî qebûl dikin. Belê. Em ê berxwedanê xwe bikin akîd. Belê Birêz Ebdulkerîm hûn weke partiyên Kurdistanê yan jî weke rêveberiya xweser çi pelgeyên di destê we de hene ji bo sekinandina Vî şerî, vê hovana dewleta Tirk li dijî Efrînê, belgeyê ku nav destê we de heyîne. Belgeyê ji xwe her partîkê beyanatê xwe dertêxê. Belê. Her partîkê mişarekatê xwe bi meşa re dike. Bi her partîkê jî civînên partiyan giştî têne çêkirin. Civînên mecmuatên partiya jî, grûpê partiya jî ew jî têne çêkirin ji bo xatirê vê ne. Doyê jî divê muzaharatê am bêne çêkirin. Divê em diplomasî tiştê her yek ji me ji dehma xwe de têkiliya bike di nav hevalê xwe yê ji derve de yê hundirû de. Em dengê xwe bigihînine dinyayê xwediyê biryara. Em îhtîcacata bikin li devê deriyê xelkê ê vê ku hiz dikin. Û Rojava bûye nema kesî ji di dinyayê de di qinaatê min de di dinyayê de kesekî wilo çavjêgirtî nîne. Heta aha niha yî Fransa yî xwe dijdênê dibêje dibên ji îro pê de min nema qîma me tê. Amerîka dibêje dibê ez ê dawiya wê nekim madem Meclis el Emin biryara wê ne neçû sêrî ez ê ez ê yanî ez ê serê xwe teserufata bikim. Rûs û nîzam ji xwe tişkî me wana bi hev dûre nîne. Ji ber ku nîzam Rûs û nîzam em firotin. Nîzam berê ji xwe ne hewceyê min ro bêjî lê Rûsa em firotin. Çima tifaqî di navbera Rûsa û Amerîkiya de çî bûbû şerqê Furat û xerbê Furat çî bûbû. Xerbê Furat ko Efrîn e. Li Efrînê divê çi bike? Divê li Efrînê bidina Rûsa, Rûsê mane dinyayê temamî dît, elesas Rûsê biparêzê û Rojhilatê Furatê Amerîkiyê biparêzin, ev du hêzê qewet yanî tehalifê biparêzê. Derket Rûs ne wê di wê meselê bû. Rûs mubaşerete teslîmî Tirka kir. Ew hanakê xiyanet me miletê me teslîmî Tirka kirin, Tirk ê ku DAIŞ çêkirî û heta îro temîla wî dike. Gelo hûn weke partiyên Kurdistanê yanî heya niha tîcahê vê muqawema ev berxwedana ku li Efrînê tê kirin hûn helwesta partiya li hemberî vê berxwedanê ev berxwedaneke mezin ku tê kirin li Efrînê yanî helwesta partiya li hemberî vê berxwedanê hûn çawa dinirxînin? Helwesta partiya ji xwe ev welat ê hemî kesî ye, ê hemî kesê tê de jiyana xwe dike, ê Kurda ye, Ê hemî ereba ye, siryaniya ye. Do jê jî em xeta siyemîn meşxema girtî wek wek îdara zatî. Sê jê partiyên tabî em dinya weke weke pêxembera çênebûye. Heta ku em bêbila ne weke me çêbibê. Ha niha kurdê me hinek jî hene baz dane û şerê me dikin. Partiyên me hinek jî hene ne razî ne camêra. Bela kerem kin werine meydanê ji xwe re çêtir bibînî, çêtir bikin. Lê bêhtirê bêhtir Mirov waqî bêjî partiyên me ê ku ew jî weke Efrîniya, ê weke Kobaniya, ê weke YPK û YPJ dilşojê welatê xwe û miletê xwe ne, soz dayînê û miletê xwe ne û miletê xwe perwerde bikin, cihê re nedwata çê dikin, kar tê kirin, ew karê ku tê kirin jî hemî tev de jî ji bo xatirê danaheva Kurdê ê ku qîma xwe vê berxwedanê anîne danaheva wan nake û rê û şivîla ji wan re û muxeteta meşrûa ji wan re deynin. Em dibêjin partiyê me tev de jî texsîr nakin. Saeta teva xweş kêm zêde tev de jî mecbûr in. Ê ku tenê baweriya xwe bi vê rojava anî, bi vê xebatê û vê xizmetê anî em dibêjin spasiya wî em dikin. Her yek jê em nabêjin bê kes ji kesî çêtir dike. Bes tenê şehîdên me Bes tenê YPK û YPJ ew di cihê rêz û îhtîramê de û bejna xwe ji wan re ditewînin, ew ên ê ku îro silametî û emn û istiqrar û rehetiya ku xistine vî welatê hay xweş de 24 saeta dibigerê emn û istiqrar e, em bejna xwe ji wan re ditewînin, şehîdê xwe re ditewînin. Yanî partî li gorî îmkaniyatê xwe texsîr nakin. Birê Siko rewşa talî ya ku niha li Efrînê diqewime hûn bi çi rengî hûn çawa dinirxînin vê rewşa talî ya ku li Efrînê niha? Rewşa talî ji çi alî ve yanî? Yanî ji aliyê sivîlan ve, bi aliyê helwestê navnetewî ve, ji aliyê berxwedana şervana ve. Ji aliyê milet ve milet qîma xwe pê aniye. Milet jê dernakeve. Milet qîma xwe bi şehadetê aniye çêtir bi gelek ji wan jî dibêjin. Hevalên me yî partî jî ê ku çûne wê dê divegerin dibêjin. Hevalên partiyê dî jî ê ku çûne tên dibêjin. Dibê em ji wan me ne ecîb ma yanî cem manakê heyata wan tebîî ye. Dibê ya şehadet û ya şehadet yanî. Tişkî dîtirî nîne li cem manakê. Milet qîma xwe pê aniye Efrînê wê rizgar bike ev yek. Dojê jî bi çar sîlahê xwe û çend medfeiyê xwe û çend teyarê xwe avêtin gundê vala şewitandin û çend zarok û jin kuştin wê Efrîniya netirsêne. Hemî dibêjin dibê em natirsin ji ji hêza Erdogan. Di dojê jî îro teherrukek çêdibe mesela Ferensa îno îro vê gavê Ferensaya, Amerîkaya, tehalufa dewletên dîtirê ne gelek dewlet hene teherrukek tê çêkirin. Ji ber çi? Ji ber ku wê Sûrî bi dawî bêne. Yanî hela Sûrî divê nêzîk bê em nizanin saleke çi çi miqdar e bes hela Sûrî ji Efrînê pê de hela Sûrî çar bû. Ji ber ku Xota teqrîben dikare bê xilas kirin. Muqayedat ser çêbûne. Uqda navçe Xota muqabil çi? Muqabil Efrînê. Muqabil Efrîn. Muqayedat çêdibin. Bes Efrîn wê neçe destê kesî de. Yanî Efrîn Efrîn yanî şoreşeke di dinyayê de çênebûye, bi rastî çênebûye. Heqa milyonek miletê wê tenê berxwedanê bike ra jî sîlah tî îxtiyara mezin e, seqata tawiya baviya her kesî sîlahî li ber milê wî ye û tihêla wî ye û şerê şerê tirko dike yanî. Ez dikarim vê bêjim. Niha te berxwedana gel anî ser zimanê xwe, te got melyon kes li wê de girajî sîlah tenê wê li ber xwe bide. Yanî tiştekî esayî ye di rewşa şer de ev milet bajar vala bike ji bo neyê kuştin yan jî xwe biparêze. Lê em bînin ev miadele li Efrînê hate guhertin. Ne tenê gelê Efrînê li ber xwe dide, gelê Bakurê Sûriyeyê bi tevahî pêkhateyên xwe her wiha şande ji Başûrê Kurdistanê jî em dibînin yanî ji bi dê ve ku gelê wir derkeve ev gel di ri wê de û li ber xwe dide û Rojane çalakiyan li wir pêk tîne, tevî wilo jî balafir li ser wan difirin. Wan vê berxwedana gel ku ev muadele dan şikenandin, tirka erda xwe nekirin, bêtir xwe pêv girtin, wan vê berxwedanê çawa dibînin? Şom dê ji we re pîroz bê, ji Kurd û Kurdistanê re pîroz bê. Berxwedanek dîrokî ye bi rastî. Gelê Efrînê hiştin ku dinya li wan guhdarî bike. Heger ku mirov nebê ti kesî mirov nîne û xeta siyemîn ew e yanî. Divê mirov hiş xwe hebe. Efrîniya û wan mêrxaz û çeleng û lehengê ku li Efrînê de tivingê wan milê wan ana, bi sîlah wek ereb bê sîlah el abyad, berê xwe dana sîlahekî giran duwelî ya û qîma xwe pê anîne bi şehadetê. Ez dibêjim gelê Efrînê ewî Başûr û Bakur û Rojhilat û Ewropa û alem xwe hisand û îro tu çi xeberê divekê dimezêne ji xeyrî Efrînê bê ve tişkî ditirîne. Rojava xelkê xelkê hinekî wilo ji bîr kiriye. Maye çi tiştê di bîra xelkê de maye Efrîn û Efrîn û Efrîn. Yanî Efrîn xwe ferz kir di dinyayê de xwe kire nîşanek netewî welatparêzî Efrîn xwe kire însanekî hijwelat û miletê Efrînê dike Efrînê wê alem ser xwe ve kişand berxwedana wê Îrada wê, mêrxasiya wê, şehadeta wê, qinaatê wê, felsefa ku pê ba dike, ew ê nake hîç ku dinya lê guhdarî dike, em bêjin car dîtirê, em bejna xwe ji hemî şebê miletê Efrînê re em ditewênin û em dê bijî ji we re û serkeftin ekîd ji we re ye. Niha birêz Siko, dewleta Tirk yanî ji kuştina sivîlên Kurd li wê de tenê rehet nebûne. Em dibînin di êrîşê xwe de li tenîşta hedefgirtina sivîlan Yanî cihên dîrokî yanî ermanca wê nû şaristaniya bajêr, şaristaniya kurdan winda bike. Ji ber ku ew dewleteke bê şaristanî ye, bê dîrok e, çima dixwaze yanî ermanca wê jê çi ye ku şaristaniya wî bajarî, wê herêmê winda bike yanî? Cem xas Erdogan Tirka yanî Osmaniya jî wilo dikir. Asarê me dera ku tê de asar di binê erdê de derdixistin dîsa weke niha bû yanî. Asarê me derdixistin, mealimê me derdixistin, tarîxa me derdixistin, hemî tev de dişewitandin, xira dikirin, tavêtin weke DAIŞ. Ma DAIŞ nefsa wê ye. DAIŞ ne şerê kesî dike, DAIŞ şerê Kurd û Kurdistanê dike. Rast. Tertîb û hazirkirina Erdogan e yanî. Tê şerê miletekî dike, divê miletek nebe, ê divê esasê wî jî nebe. Wana esasê me dîroka me ye, tarîxa me ye, asarê me ne, metahifê me ne, ser erdê, bin erdê ye. Welatê welatê ku ji mileta tê de jiyan kirî her yekî behra wî divê divê tê de heye. Ew dixwaze ku yê Kurda tune bike. Ji ber ku îro ya xeter li ser Erdogan çi ye? Kurd e. Yani aniha nîviyê wê nake mê bêjin. Nîvê nîvê Tirkiye Kurd e. Erê serê sedî 90 jê ji xwe re malê dinyayê hemî kiriye ji zilam ji xwe re û kiriye çete ji xwe re. Hemî her ro modelekê navekî ji wan re çêdike lê tev de jî hemî şerê Kurda dike bi esasê wê jî heta binê însanê wê bijî. Niha birêz Siko em bêjin berxwedana Kobanê piştî berxwedana Kobanê gelek umûr gelek guhertin bi xwe re anîn. Em bêjin gelek bajar rizgar bûn, dan û stendin bi koalîsyona navnetewî re çêbû. Yanî gelo piştî berxwedana serdemê li Efrînê di nerîna we de wê çi guhertina bi xwe re bîne? Guhertina ji xwe Efrîn bû nuqta dawî ez bêjim, ji xwe tişkî dîtirê nema ku em û Tirk û an em û kes pê ser hev bikevin. Niha jî min got Efrîn nuqta serkeftina Kurd û Kurdistanê di qenaatê me de. Efrîn Rojavayê Kurdistanê jî wê bi ser bikeve ev dawiya wê ya. Efrîn wê muadelatên tewayî biguherîne. Ana kerbûna Amerîka siyasî li ser ma dengê wî nan miletê me re nayê û miletê me pê aciz e. Ew jî wê derkeve. Wê wê muadelatên dî wê ewraqên dî kaxetên dî têrê bêne xuyanîkirin. Ew di meşrûên bêhtir tehalifa duwelî de ya ku îro dîfaa Rojava dike û dîfaa şir'î ji Qesedê û YPG û YPJ'ê re dike. Ekîd e. Wê miletên Rojava Kurdistanê tev de wê bikeve xweşî û rehetiyê de û azadî wê jê re bê û wê îdara xwe bike û wê wê tetbîqa federaliya xwe bike. Ê me em federaliyê re ne teban em ne bi parçebûna Sûriyê re ne. Kesek Kurd dibêje bê îro em bi parçebûna Sûriyê re di qenaatê me de kesî wilo nîne. Ne ê bi me re ne ê ne bi me re. Tev de jî dibêjin divê Sûriye yek parçe ye û em jî dibêjin divê Sûriye parçek e lê federalî divê dewleteke îtîhadî, demokratî, federalî bê ku her kes tê de aza bê, nema diktator bimênin û nema bindest jî bimênin. Belê birêz Ebdulkerîm Siko gotina wê talî ji bo gelê me yê berxwedêr li ber xwe dide li Efrînê, her wiha ji bo tevahî kurdê me yê ji derve, ji bo tevahî kurdên Bakurê Sûriyeyê Gotina wê talî ji bo berxwedana ser. Em dibêjin pîroz bê serkeftina Efrînê. Em dibêjin pîroz bê mêrxasiya Efrînê. Em dibêjin dîrok bi zêr bi xwînê dinivîsênê. Em dibêjin bijî ji we re, serkeftin ji we re yê bi tekîd. Û ne hewceyê îdanê em bêjin bê wela tovê belkî li cem me Kurda ma kiriye û nekiriye belkî tiştek pê ve nehatiye. Em hêvî dikin miletê me ê welatparêz, ê ku xwedî ûjdan, ê xwedî zemîr, ê ku ê ku pênceh salî jî digotin di gamê ji we re Kurdistana çêbikin, bi dengê Efrînê ve bê, a dama Efrînê bike. Efrîn ne mehçetê çar wereqa ye an Efrîn ne mehçetê karekî bêje bê wela ji bo xatirê xwarinekê an vir di wê de. Efrîn mehçetê her yekî di cihê xwe de dengê xwe, dengê Efrînê, dengê zarokê Efrînê, jin û malxerabûna dor û berê Efrînê. Bigihênê xwediyê biryara, bigihênê devera, em ne li hevdu mijûl bibin. Em bêjin bê em bi hevdu re em Efrînê em ê rizgar bikin û rizgarbûyê jî înşallah. Belê. Di derbarî nirxandin û guhertinên talî yê ku li Efrînê diqewime bi me re bû Serokê Partiya Demokratî Kurdistan Ebdulkerîm Siko. Belê em careke din spasiya te dikin ku te dema xwe ji me re veqetand tu bû mêvanê me. Spasiya te jî dikim û guhdara jî. Spas. Belê guhdarên hêja bi vî awayî em digihêjin dawiya hevdîtina xwe heta hevdîtineke din hûn bimînin di xweşiyê de.